Dem baş hevalno em ê divê vîdyoya xwe de li ser hin peyvên Hollandî yên ku di asta yekemîn de tê mikaranîn bisekinin. Asta yekemîn tê wateya a eyn. Em ê van peyvan di nav hevokan de bikarbînin. Min berî çend rojan vîdyoyek ji bo a eyn yan jî asta yekemîn çêkiribû. Ez ê linka wê dayînim vir, heke hûn bixwazin hûn dûra dikarin lê temaşe bikin. Niha, heke hûn amade bin em dest pê bikin. Xitrawt tê wateya zewicî. Di Hollandî de heke peyvek bi dê biqede d. Wekî te jî tê telafûz kirin. Zêdetir wekî t. Ne d lê t. Te. Ji ber vê em dikarin bibêjin xitrawt. Wekî te jî dikare derkeve. Di Leeftijd tê wateya sal yan jî temen. Het kind, zarok. Dman, mêr. Dinam, nav. Di frau, jin. Wonin, rûniştin. Hallo yan jî hoy tê wateya silav yani merhaba. Di Hollandî de ev hallo zêdetir karê ji bo karê fermî tê bikar anîn. Hoy ev jî tê wateya silavê lê ev kesên ku mirov wan nas dike ji bo hevalan ji bo malbatê ji bo wan tê bikar anîn. Totsîns bi xatirê te Gute Morgen, roj baş. Goedemiddag, dem baş. Goedenavond, evar baş. Begroeten, slavdan. Groeten an, slavleykirin. Groet sturen, slavşandın. Em niha van peyvan di nav hevokan de bikar bînin lê binêrin ka em ê çawa bikar bînin. Xitrawt. Emma is xitrawt met Peter. Emma bi Peter ra zewicî ye. Met Peter bi Peter ra. Ev met tê wateya bi ra. Îza vê derê jî lêkera zayn ye. Werkwort van zayn. Di Kurdî de jî ev yeya vê derê aynı tişte. Ev jî ji lêkera bûnê tê. Li gorî kesê sêyem hatiye kişandin. Emma is xitrawt met Peter. Emma bi Peter ra zewicî ye. De Leeftijd. Tom is 25 jaar oud. Tom 25 salî ye. Di Hollandî de û di Kurdî de jî hin awayên pirsînê hene. Gavak em bixwazin temenê kesekî, emrê kesekî bipirsin, mirov dikare bi çend awayan bipirse. Mînak em bibêjin. Di Leeftijd em dikarin bi Hollandî bibêjin Wat is jouw leeftijd? Em dikarin bibêjin her wiha em dikarin bibêjin Hoe oud ben jij? Bi Kurdiya wê wiha ye temenê te çend e? Wat is jouw leeftijd? Hoe oud ben jij? Tu çend salî yî? Binêrin di Hollandî de jî di Kurdî de jî mirov wan her du awayan dibîne. Mirov dikare bi du awayan temenê kesekî, emrê kesekî bipirse. Di Hollandî de Wat tê gelek wateyan. Lê di vir de bawahekî zelal xuya dike ku temen dipirse. Wat is jouw leeftijd? Hekem bersiv bidin em ê bibêjin Mein leeftijd is 25. Hoe oud ben jij? Em dikarin bersiveke wiha bidin Ik ben 25 jaar. Bi de awayan em dikarin bibêjin. Kurdiya wê çawa ye? Temenê te çend e? Ez 25 salî me. Em dikarin wiha jî bersiv bidinê. Em dikarin bibêjin temenê min 25 salin. Em dikarin wisa jî bersivê bidinê. Het kind, de kinderen. Het kind yekjimar e. De kinderen pirjimar e. Het kind speelt in de tuin. Zarok li baxçe dilîze. Em icar kinderen bikar bînin. Lisa heeft 2 kinderen. Du zarokên Lisa'yê hene. Ev lêkera hebinê ye. Lêkera hebinê li gorî kesê sêyem hatiye kişandin. Ji ber vê bûye heeft. Lisa heeft. Lisa heye. Lê di Kurdî de divê em pirjimar vê nîşan bidin. Di Kurdî de ev em wekî
هەیە و هەنە ئەم بکارتێنن لێکێرە هەبوونێ ئەم بکارتێنن ئەم لێکێرە هەبوونەیە di Holandî de jî ev lêkere hebinê ye dişibin hev lê ferq çi ye di Holandî de li gorî kesê yekem duyem sêyem lêker pirjimar nabe lê di Kurdî de li gorî hejmara ku em ê bidin zêde dibe mînak em bibêjin heke me bigota zarokeke lîsayê heye me dişûne heneyê de heye binivîsiya lê ji ber ku du zarok hene em hene dinivîsin lê di Holandî de ne wisa ye lîsa heyv tivey kindirin tivey tê wateya du zarok diman dey ziman is van har ev mêrê wê ye vê derê van har mêrê wê tê wê wateyê deyzî tê wateya ev dey ziman ev mêr em bawayekî din dîsa lê binêrin diman xat narvînkil mêr diçe dikanê yan jî mêrik diçe dikanê diman mêr xat diçe narvînkil dikanê vînkil tê wateya dikanê nar jî berpêbûnê nîşan dide di Holandî de wisa ye yani ev eya vê derê mirov dikare bibêje wateya vê dide diçe ev jî lêkera xanê ye lêkera çûn tê wateya çûnê di nam van seine Frau is Mari navê jina wî Mari ye di nam nav van seine Frau jina wî is Mari Mari ye van seine Frau tê wateya jina wî ya rastiyan bibêjin li vê derê ravek çêbûye van seine Frau nam di nam van seine Frau ev ravekeke dirêj çêbûye ravekên rêzîn lê bi Kurdî em ê bibêjin jina wî seine Frau ev her du tenê tên vê wateyê jina wî di nam van har man is Henk navê mêrê wê Henk e me li vê derê got di nam van seine Frau is Mari li vê derê jî me got di nam van har man is Henk navê mêrê wê Henk e navê jina wî Mari ye di Frau will in tas kopin jin dixwaze çenteyekî bikire yan jî jinik dixwaze çenteyekî bikire ev lêkera vîlinê ye li gorî kesê sêyem hatiye bikaranîn vîlin tê wateya xwestinê in tas çenteyekî kopin bikire di Kurdî de biborin di Holandî de heke di lêker di heman hevokê de bên bikar anîn lêkera yekem li gorî kesê em bibêjin kirde tê kişandin lê lêkera duyem em tînin dawî hevokê wekî wê dihêlin ji vê re dibêjin infinitive form yani awayê wê master awayê wê nehatiye kişandin lêkera duyem tê dawiya hevokê û em wê wekî wê dihêlin lê di Kurdî de ne wisa ye di Kurdî de lêker li gorî kesan tê kişandin lêkera yekem binêrin jin dixwaze çenteyekî bikire ev bikire jî dixwaze jî li gorî jinê hatiye kişandin lê di vir de di Frau will in tas kopin li gorî jinê nehatiye kişandin li gorî mastarê em dihêlin em lêkera yekem li gorî wê dikişînin une Frau liest ein Buch jinek pirtûkekê dixwîne une Frau tê wateya jinek yekşin liest dixwîne ein Buch pirtûkekê ev bûke lîdvorda wê yan jî artîkla wê het Buch lê li vê derê ji ber ku pirtûk nebinav kiriye bûye ein Buch pirtûkekê ev leyzin jî me got tê wateya xwandinê Hallo, hû xetet me çi ye? Silav, di çawa yê? Yan jî merheba, di çawa yê?
Do Hollandî de tiştekî wa heye gavek ku T û Y werin cem hev wekî çi tê telafûz kirin. Hûn ê di demên pêş de vê yekê bibînin. Hû xatet met çiye. Lê em bibêjin hû xatet met yê ev jî neşaşe. Her du awa jî tên bikar anîn. Holandî de ev halo zêdetir ji bo resmiyetê, fermiyetê tê bikar anîn. Kesên ku mirov nas nake, em bibêjin gava ku mirov here şaredariyekê, xemeynteyekê, mirov halo dibêje. Mirov nabêje hoy. Mirov hinekî fermî dibe. Hoy, hû xatet me çiye, silav, di çawayê, ev hoy ji bo kesên ku mirov wan nas dike tê bikar anîn. Ji bo malbatê, ji bo hevalan. Hû xatet me çiye. Tu çawayê. Ev jî dîsa lêkera xanê ye, li vê derê jî heye. Hû tê wa teya çawa, het tê wa teya li vê derê bireserek heye, besa wê dike. Yani ew hû xatet, gava ku dibêjin hû xatet, yani ew çawa diçe. Ew çi ye? Ew tiştê ku tu pêra mijûl dibî. Tê wê wateyê, het. Met yê. Met li vê derê bi te. Bi te re çawa diçe. Yani em bibêjin jiyan bi te re çawa diçe. Tişt bi te re çawa diçin. Tê wê wateyê. Lê hekem yek bi yek we em lê hekem li gorî mantiqê Kurdî em wergerînin. Tê wateya tu çawayê. Hû xatet met çiye. Wohnen. David wohnt in Amsterdam. Ev jî tê wateya rûniştinê. David li Amsterdamê rûdinê. Hekem pirsekê bikin, em ê wiha bikin. Em ê lêkerê bînin serê hevokê, werkwordê em ê bînin serê hevokê, serê zînê. Bi Holandî ji hevokê re dibêjin zîn. Em ê wiha bibêjin, wohnt David in Amsterdam. David li Amsterdamê rûdinê. Em hinekî dawiya hevokê em dikirpînin. Emma sagt totsins vor dat ze vertrekt. Emma berî ku here dibêje bi xatirê te. Emma sagt, Emma dibêje totsins bi xatirê te vor dat berî ku ze vertrekt here. Ev lêkera firtrekin ye. Firtrekin tê wateya hereketkirinê, çûnê, jê qutbûnê. Tê wê wateyê. Mînakem bibêjin di tren firtrekt. Tren hereket dike. Tren diçe. Tê wê wateyê firtrekin. Ev ji bo mirovan jî tê bikar anîn. Orda çî me got berî ku tê wê wateyê. Zö jî emma ye. Dişûna emmayê de zö hat bikar anîn. Morxen, slapiyê xût, roj baş, tu baş radzê, ev lêkera slapinê ye, tê wateya razanê, xût tê wateya baş, yê jî tuyî. Middag, ik wil graag een afspraak maken. Den baş, ez dixwazim randevûyekê çêkim. Derê, ik wil, ez dixwazim, xirax di Hollandî de bergin dawê di Kurdî de mirov nabîne. Xirax di Hollandî de zêdetir, yani ez vî tiştî zêde dixwazim. Tê wê wateyê, xirax. Bawekî mirov dixwaze hinekî din bikirpîne. Mijarê girîng nîşan bide. Wateya zêde xwastinê nîşan dide. Ik will graag een afspraak maken. Een afspraak, randevûyekê. Afspraak bi serê xwe tê wateya randevûyê. Maken tê wateya çêkirinê. Goedenavond. Waar ben je? Var baş. Tu li ku yî? Var tê wateya li ku. Ben ev yiya vê derê. Yi tê wateya tu. Alex begroet zijn collega's met een glimlach. Alex bekent slavê dide hevkarên xwe. Alex begroet. Alex slavê dide. Zijn collega's hevkarên xwe met een glimlach. Beken. Met li vê derê tê wateya bi een glimlach. Hekem yek bi yek wergerîn Kurdî tê wateya kenekê.
لی دو کردی دا موسا نابجن ام دبجن او بکن سلاوی ده ام نابجن او بکنه که سلاو ده لی لگوری منطقه هفوک سازیه هولندی دوی و هابه کلیم لخ بسری خود دی واتیا کن مثلا بشرین ام بشرین اون زانو نه مثلا بیوا بشرینه هنو مثلا رو کن بکن ده لی خاشی مگود دی واتیا هف کار ev esavi deri prijmari daye kolay که ev se nebiya ev apostrof şu nebiya ev biya koleha yak jmar خروتن an du de خروتن an heng gava kumrov bu khazaj yekira bebeja slava min le lewi bike yani lewi bike efte bikar an خروتن an خروتن besari khol le gereke divate slav lekirin le be ane nave evji lekira duniye bren slavan le henk bike du kurdi da slav lekirin gavak em hevoke chetkin ev slav lekirin slav lewi yani lewekirin le dinav hevoke da ev dbe le le dbe le evji lekira duniye du de groeten an henk Groet sturen heye, det var till slavschanden. Julia stuurt een groet naar haar vriendin via een bericht. Julia berea peyame slaveke jehevala khora dishine. Julia stuurt, Julia dishine een groet slaveke naar haar vriendin jehevala khora via een bericht berea peyame. Meneer, en de dawira desbeken bericht Devate peyame via een bericht brea peyame via een bericht brea peyame Mrov brea peyame düşünene mesaj devate mesajı her vrienden hevala khwe narave derece disa berpebune nişandı de Hollanda da ve mrov ve nare bikar bine